Gelo paşeroja Êzdiyên Sûriya dê çawa ba û şert û mercên vegerandina wan ji bo erd û warên wan wê çi bin û çawa mafên wan dê were werin parastin? Ji bo bersiva van çend pirsyarên Kurd Connection em mêvandariya Fewzî Çolî endamê Yeketiya Êzdiyên Sûriya dikin ku niha û li Elmanya rast û xwe bi me re ye. Kak Fewzî dem baş û spas ji bo demê we. Berî her tiştî em me dixwast tu ji me re bêjî ka sedemên koç koçkirina Êzdiyan ji cih û warên wan çi bûn? Xeter li ser wan jî hebû wekû her kesî dî? Gelek spas mamosta Dexîl, silav û rêz ji bo te û ji bo hemû guhdarên Radyoya Amerîka. Bêguman di raporê de pir tişt hatin zelalkirin. Lê tiştê ez lê zêde bikim yan jî tiştê ge girîng e were dûbarekirin ew e ku ji destpêka aloziya Sûriyê taybet piştî 2018 ku herêma Efrîn û her wiha Serê Kaniyê hatin dagirkirin ji hêla dewleta Tirkiya dagirker ve û komên çetayê pê ve girêdayî, rewşa Êzîdiya bi taybet ket bin metirsiyekê. Sedemê wê jî diyar in yanî her çiqasî ev komên tundrew Kurda wekû dijmin dibînin yan jî şerekî sistematîk li ser herêmên Kurdî, li ser hebûna Kurdî ya perçên Başûr yan jî Rojavayê Kurdistanê hebû, lê te'da û zora li ser ya ser Êzîdiya bi taybet diqet bû, ji ber ku him Kurd in him jî bi ola xwe Êzîdî ne. Di wir de yanî du alî êş dikişandin. Ji hêla dewleta Tirk ve bi taybet mirov bêjê ku xwediyê gelek kiryar û fermanên ku bi serê Êzîdiya de anîne ji dema Osmaniya heta niha û komên çete pê ve girêdayî dibînin ke Êzîdî ne xwedê nas in belê. Ji bo vegerandina wan çi şert û merc lazim in? Yanî divê çi çêbe heta ku ew bikarin vegerine warên xwe careke din? Ji bo vegera Êzîdiya li gundê wan çi li Serê Kaniyê bê çi li Efrînê bê, sedema yan jî merc ya pêşî gereke dagirkeriya dewleta Tirk têk here. Dewleta Tirk gereke vegerê sînorên navdewletî li gorî mîsaqên yan jî arafên netewên yekbûyî. Yek ya didowa ev komên çete divê tev vegerin ji yanî vegerin cî û warê xwe ji ber ku gelek ji wan jî ji herêmên cuda gelek ji wan ne Sûrî ne îro di gundên Kurda de di gund û malên Êzîdiya de bi cî bûne. Ya din ya herî girîng jî Veger gereka bi ewlehî û di bin çavdêriya Netewên Yekbûyî de bê. Ev sê şert û mercên sereke ne, dû re jî qonaxeke dî dest pê dike. Belê, Kekê Fewzî baş e hûn paşeroja Êzdiyan li Sûriye çawa dibîn? Çunku em dizanîn yanî heta berî ku şerê navxwe li Sûriye dest pê bike, Êzdî li Sûriya gelkî kêm bûn. Him li herêma Cerrahê, him jî Efrînê, him jî Serêkaniyê kêm dibûn. Diçûn bi erebitê diçûn Ewropa. Yanî paşeroja wan tu çawa dibînî? Bêguman piştî aloziya Sûriyê bandoreke pir zor li Êzîdiya kir ku koçber bibin. Lê ger mirov bihêlê Êzîdî bi xaka xwe ve, bi nirxê xwe ve girêdayî bin, Pêşerojek yan jî wek hûn bi nav dikin paşerojek ne diyar e îro. Lê heger ev tiştê ge me gotin, heger parastina Êzîdiya, qebûlkirina Êzîdiya wekû oleke serbixwe di destûra Sûriyên dêhatû de were çezbandin, hingî mirov dikare bêje bi awayekî ji awaya pêşeroj yan jî paşeroja Êzîdiya Wê li Sûriyê pêşbînî bê. Em wekû nê Yekîtiya Êzîdiyê Sûriyê bêguman hewl didin ke em karibin ji bo parastina Êzîdiya di Sûriyê de bi taybet û di Rojavayê Kurdistanê de ku di destûra Sûriyê de Sûriyeke heger hat û. Nenavendî, Sûriyeke demokrat, Êzîdî jî wekû hemû mileta xwedî maf bin, çi mafên kesayetî, çi mafên sivîl, çi wacib û çi erkê wan yanî him hiqûq û him jî Kaki Fewzî ew mesela tu behsê mesela ewlekariyê dikî û mesela parastina wan dikî ji ber şer û bihevçûnan. Mesela parastina mafên wan eger hat û ev şer nemînin wê ça wê ça bên dabînkirin ew maf. Bo ji taybet ji bo wan kesên ku heya niha mane di Sûriya de. Belê, belê. Maf tên bidestxistin heger destûreke elmanî, destûreke li gorî pîvanên mafên mirova were nivîsandin ji bo Sûriyê. Di nav de jî Yanî Êzîdî weke oleke serbixwe werê qebûlkirin û di aliyê din de mafê kesayetî û mafên sivîl ji bo Êzîdiya wekû hemwelatî werê çezvandin, ez bawer dikim wê paşeroja wan paşerojeke baş be û mirov hewl bide ge Êzîdî jî bibin şirîkê vî welatî. Belê Kekê Fewzî yanî em çalakiyên we dibînin bi taybet jî Êzdiyên Ewropa û li her cihekî dî jî û bi taybet jî piştî tedî cinosayda bi serê wan hatî li Şingalê Êzdî gelkê çalak bûne li her cihekî. Heta radeyekê gelek kes mesela parastina Êzdiyên ku li Sûriya mane ji ber ku a Şingalê gelkê mezin bû ew hatiye ji bîrkirin. Lê niha ez dibînin û gelkê çalak in. Hûn çi dikin ji bo ku cîhanê agehdarî rewşa xelkê xwe bikin li wir? Rast e yanî em dixwazin hinekî balê bikişînin ser ji ber ku Di Rojhilata Navîn de bi giştî û ciyê ku Êzîdî yanî em bêjin Herêma Kurdistanê gelek gelek êrîş û zext û zor li ser kêmnetewa heye. Nemaze piştî derketina DAIŞ'ê û komên çete yên tundrew hinek metirsiyeke zêde li ser Êzîdiya heye. Em dixwazin hinekî Cîhanê jî agehdar bikin ji bo parastina Êzîdiya li ser xaka wan, li ser warê wan, ji ber ku hebûna Êzîdxanê, hebûna Êzîdiya bi hebûna vê cografiyê ve girêdaye. Bêguman me gelek çalakî kirine, yanî ji Netewên Yekbûyî heten jî bi dewletên têkildarî aloziya Sûriyê me serdana wan kiriye û me bi ilmê wan xistiye zora li ser Êzîdiya û parastina Êzîdiya di Sûriya dêhatû de. Gelek kes bawer dikin ku mesela derketina wan ji erdê wan çi Êzidiyên Sûriya be çi yên Tirkiya çi yên Iraqê bin berew Ewropa gelek xelk wesa dibînin ku ew jî gefeke gefeye yan jî hereşeye li ser nasnameya wan li ser hebûna wan li ser Berdewamiya ola wan. Tu çi dibêjî? Bêguman ev hêrîş û ev yanî gefên li ser nasnameya mirov dikare vî rengî bêje. Na pirsa nasnamê pirseka bi rastî pirsgirêk e yanî alozê ye. Hîn meselê nasnamê diyar nebûne. Gereka lîkolîn li ser nasnamê bi awayekî, şêweyekî Elmanî, zanistî lê kolîn werin kirinê. Niha wextê ku mirov dibêje Êzîdî nasnama kurdewerî ya, netewî ya, aliyê olî baweriyên xwedênasîn a. Yanî ev her du mesele ji hevdu nayên qutkirinê. Meselê êrîşa li ser nasnamê taybet li ser Êzîdî ya yan jî êrîşên ku li ser nasnamê dibin Di rêya êrîşên ge li ser Êzîdiya û qutkirina wan ji damarê wan ê dîrokî û cografî tê kirinê. Ez dikarim vê ser nasnameyê Êzîdî bikim. Fewzî Çolî, endamê Yekêtiya Êzidiyên Sûriyê ji Elmanya bi me re bû. Gelkê spas. Ez jî spasiya we dikim, spas ji bo guhdarkirina we û guhdêrên we jî. Spas.